Belê hevalên hêja, mijara me îro girêdayî vexwarina avê ye. Av em dê di kîjan wextan de vexwîn û di kîjan wextan de navexwîn ji bo we bidim diyarkirin. Bêguman av elementek herî girîng e. Heye dikarin bêjîn vexwarina herî bi tendurist e ji bo zindiyan. Lê wextên vexwarina avê jî rolekî xwe yê pir girîng heye ji bo tenduristiyê. Pêwîstiya rojane ya bi avê girêdayî tenduristiya kes û xwarinên ku dixwe ye. Em bizanibin ku miktara ava di leşê zarokan de li derdorê sadan 70 heya ber bi kalbûnê ve ji sadan 60 dadikeve. Ger em bihizirin ku ji sada 65 heya 70 leşê me av e, wê demê ji bo her sih heta 40 gram xwarinê divê ku 60 heya 70 mîlîlître av were vexwarin. Vexwarina avê di demên xwe de yeke ji guherînên herî bi bandor e ku di jiyana xwe de bikin. Rojane pêwîstiya laşê me bi lîtreyek û nîv heya du lître av heye. Wekî hatî gotin, av tenê vexwarina mirovê aqilmend e. Ji ber ku van guherînan bikîn hinek sûdên sereke yên avê dibê li bîra xwe bînî. Destpêkê sûdên sereke yên avê çi ne em bizanibin. Yekem, çerm bi tendurist dihêle. Duwem, alîkariya wendakirina kîloyan bi awayek tendurist dike. Sêyem, paqijiya xwînê bi awayek baş dike. Çarem, bi awayek giştî ji tenduristiyê berpirsyar e. Pêncem, bêhna xirab ya dev kêm dike. Şeşem, hêza me jî zêde dike. Heftem, sîstema helandinê bihêz dike. Heştem, şiyana fîzîkî zêde dike. Nehem, serêşê kêm dike. Ya dehê jî qebizbûnê kêm dike. 11. Rê li ber çêbûna berên gurçîskan digire. Ya 12. Dewisandina xwînê kontrol dike. Ya 13 jî gêwel radigire. Ya herî dawî germahiya leş diparêze. Ji ber wê jî baldarî van heşt wextên zêrîn yên avvexwarinê bîn. Yekem, piştî ji xewrabûnê. Lebetên laş yên hindirîn aktîv dike, alîkarî ji bo paqijkirin û avêtina toksînan di laş de dike. Duem, piştî karkirinê yan jî sporê, lêdana dil têne asta asayî. Sêyem, nîv demjimêr ji beriya xwarinê, alîkariya helandinê dike. Çarem, ji beriya serşuştinê, alîkariya hevsengiya dewisîna xwînê yan jî tansiyonê dike. Ya pêncem, ji berê razanê, ava hatî windakirin cihê wê didagire. Şeşem, dema xwe nexweş hîs dikî, la ji bo baştir karkirinê amade dike. Heftem, dema xwe westayê hîs dikî, sîstema leş hevseng dike û mejî aktîv dike. Heştem jî dema li gel kesên nexweş bî, pêşî li derbasbûna enfeksiyonê digire. Em di van heşt xalan de avê vexwîn wê ji bo me sûdek mezin be. Pêwîst e. Em di van pênc wextan de jî av nevexwîn. Di wexta karkirinek giran yan jî westayî de yekser av neyê vexwarin. Duwem, piştî serşuştinê. Pestana xwînê yan jî tansiyonê kêm dike. Sêyem, di navbera xwarinxwarinê de. Helîna xwarinê bêhêz dike û laş lawaz dihêle. Çarem, piştî fêqiyan. Li gel vîtamîn û asîdan di navbera fêqiyan de dikeve reaksiyonê û sûdê wê kêm dike. Pêncem, ji pêyan ve xala herî girîng. Avvaxwarina ji piyan ve yekser bi awayek rasterast diçe rûviya zirav û bê ku di gedê de germ bibe. Ev jî bandoriyek mezin û nerênî li ser gedeyê me dike. Em ji bîr nekîn, di navberên diyar de li gorî pêwîstiya laş divê av were vexwarin. Nemînîn hêviya ku em têhn bibîn û pişt re avê vexwin. Ger wisa bû, tê wê wateyê laşê me pêwîstiya wê bi avê çêbûye û ji bo wê pêwîstiya xwe av ji hucreyan bi kar tîne. Ji bo ku ev çênebe, ava xwarina di navberên diyar de pir girîng e. Ji bona dîtina vîdeoyên zêdetir bibin aboneyê me û belav bikin.